Li bajarê Amedê ji bo hejmara kesên ku vaksînê lê danîne zêde bibe çalakî tên darxistin. Komeleya binavê Stêrka Kesk jî ji bo ku balê bikişîne, bikaranîna vaksîna koronayê bi hejmarek gencan çalakiya ajotina pasikletê li darxist. Hejmarek genç pêk ve di nava bajêr de pasiklet ji taxekî heta taxekî ajotin û bang li welatiyan kirin ku bila vaksîna xwe lê bidin. هر دو نخوشخانه می مزن آن جیتنه ام نخوشخانه خدا جی ببینن ام ویا دویژن م آرمانجا م ویا بوم مگو برا هیشیار بن برا آشی ببین çünkü آشی sadece ne jboy xwe em آشی dibin em jboy gelê xwe آشی dibin jboy civata xwe آشی dibin jboy xelqê xwe آشی dibin wexta ku em آشی bibin em xwe muhafaza dikin em gelê xwe muhafaza dikin em topluma xwe muhafaza dikin jbo vî armanca hanê çêkir. Çalakî ji aliyê şaradariya navçeya nû a Amedê û ji aliyê qemeqamtiyê ve jî hat piştgirî kirin. Endamên komele û kulüba werzîşê keç û xort ji bo hejmara kesên ku vaksînê bikarbînin zêde bibe pedal gerandin. Hin kes jî bi zarokên xwe tevlî çalakiyê bûn. Çalakvan bi yek dengî li ser cadeyan gotin ku Amed vaksîna xwe lê bide. Diyarbakır aşı ol! Diyarbakır aşı ol! Hêjayî gotinî ku li bajarê Amedê di rojê de 15 an jî 20 kes ji ber vîrusa koronayê jiyana xwe ji dest didin. Lê li gel vê yekê hetana jî ji sedî şêst welatî vaksîna xwe bikar aniye. Sevda Kaplan, Kurdistan TV, Amed.